Qêrîn Mistefa yek ji keçên penaberên Kurdên Sûriyê ye li kempa Domîs li Duhokê dijî. Di roja cîhaniya penaberiyê de bi hesret behsa bîranînên xwe yên zarokîniyê û hevalên xwe dike li Sûriyê. Yê rastî goçberî şêweyê wê hene. Yanî yek ku tu ji ciyê xwe derkevê û tiştekî jî heye ku tu ji naxê xwe derkevê yanî ji hundirê xwe derkevê. Vêca wextî ku yek ji derve derdikevê yanî ji ji cihê xwe derdikevê vêca ew hestê ku ji wê rê bar kiriye û cihê hatiye cihekî dîn û ne bi dilê wî bê yanî meselen ku şer e vêca hemî tiştê xwe dîv xwe dihêlê. Yanî wek bîranîn, zarokatiyê xwe, cihêlîniyê xwe, cihê xwendinê dixwe, mesela her cihê ku diçû mesela seyranê dixwe, cihê ku hestê xwe derdixist, heval, dost, mirov hemî ew hemî tesîrê dike. Qêrîn şiya di penaberiya xwe de çendîn arezû û hîviyên xwe bi cih bike. Wa hez û arezûya wê stran û muzîk in. Huner aramiyê didet qêrînê û penaberiyê hêdî hêdî ji bîrê dixet. Huner Nuka wextê ku însan guçerî dibe, penaber dibe, vêca rêkekî xwe, delêvekî xwe dî digerê, gavekî xwe dî digerê. Û ji zî de hestê hunerî def min hene, yanî hez ji musîqê dike, şêwekariyê dikim, hez ji tê hunerî ez dikim. Vêca wextê ku ez hatime Kurdistanê, Min hewl da ku ber ve vê grûpî, ber vê alemê biçim û min heval jî çêkirin û min dîtin û gel grûpê min şext jî ez dibêm yanî tiştekî taybet da min û him hevaltî him jî geriyan û him jî fêrbûn. Yanî em gelekî belkî musîqe wekî semaî ez dizanim. Ji bilî hunerê muzîk û stranan, qêrîn, helbest û çîrokê dinivîsî. Hêvî û xwasta wê ew e li paşerojê bibîte nivîsereka navdar di warê edebiyatê de. Wek xwendinê min yê edebiyat e. Yanî edeb erebî min xwendiye û min hewl da yanî balansê, tewazunê çêkim navberê kurdî û erebî jî. Tiştê xwe, hestê xwe derbirixê. Carna dibên nivîsandinê têkist de ye. Yanî helbest pîçekî bû min ew lêvleka dî ye. Têkist hestê xwe derdixim. Carna çêrik û kurte çêrok ez terkîz dikim. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Dohok.